Diyar dema te xweş be. Niha festîval wê çend rojan dewam bike. Berhemên di festîvalê de, di mehrecanê de were pêşkêşkirin çi ye? Hem jî xwendekar bi cewşekî çawa tevlî bûne û dilsoziya bi şehîdên xwendekar çawa diyar dikin? Belê Salîha dembaş te re û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe festîvala yekemîn e ya Şehîd Solî, Şehîd Îvan ji bo xwendekaran bi boneya 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî ye tê lidarxistin. Di 14 mehê de li li Xana Serê li gundê Xana Serê hate lidarxistin bi amadebûna pênc gundên herêma Koçerat weke Elêgamiş, weke Girzîro, weke em bêjin Tepkê, weke Besasoz, weke Melemerz. Ev gundawarên girêdayî Xana Serê beşdarî Wê wê festîvalê bûn bi çardeh mehê de hate lidarxistin ji bo piştgiriya zimanê Kurdî. Îro roja duwemîn e yan jî qismê duwemîn e ji vê festîvalê li gundê Girê Şêra li herêma Koçerat tê lidarxistin. Ew jî bi beşdarbûna pênc gundên herêma Koçerat weke gundê Sewîdiyê, gundê Girê Şêra, gundê em bêjin Banişkeftê, gundê Beroj, gundê Kelhê hemû xwendekarên va dibistanên va gundan beşdarê vê festîvalê dibin. Festîvala yekemîn e li ser asta herêma Koçerat tê lidarxistin ji bo xwendekar û mamosteyan bi boneya 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî. Ji xwe rastî jî Salîha ev festîval yan jî ev mehrecan di vê demê de pêk tê. Demekî gelekî dîrokî û hesas e ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibin. Bi rojane meş û çalakî tê lidarxistin ji bo daxwaza Fermîkirina zimanê kurdî di Sûriya nuh de, hemwextî van çalakiyan, hemwextî vê siyasetê ku hikûmeta demkî li ser gelê Rojavayê Kurdistanê dide meşandin ku dibêje pêwîst e zimanê kurdî di hefteyê de bi saetan were dayîn ji xwe helbet ev jî ne ji aliyê xwendekaran ve, ne ji aliyê mamosteyan ve û ne ji aliyên gelê Rojavayê Kurdistanê ve dê neyê pejirandin û neyê qebûlkirin jî lewra bi rojane çi meş bin, çi çalakî bin, çi mehrecan bin, çi festîval bin ji bo piştgiriya zimanê kurdî, ji bo daxwaza fermîkirina zimanê kurdî li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistan û tê de bajarê Dêrik û herêma Koçerat tê lidarxistin. Salih em dixwazin derê peyama hemwelatiyên gundên Girê Şêra efwan gundên Sewîdî û herêma Koçerat em dixwazin derê peyamekî bigirin heger hevkarê me alîkar bibe berê dema te baş be. Yanî wek Hemwelatiyên herêma Koçerat weke gundên Sewîdiya Koçerat îro wek mamoste, wek xwendekar îro beşdarî vê mehrecanê dibin. Mehrecana yekemîn a Şehîd Solîn û Şehîd Îvan ji bo xwendekaran. Peyama we çi ye di ji bo aliyê zimanê kurdî de û fermîkirina zimanê kurdî de? Em xêrhatina televîzyona Ronahî dikin û karmendiyê wê dikin. Îro roja îro em li vê dê kom dibin mehrecana Şehîd Solîn û Şehîd Îvan ji bo mamostê me yê Kurdî ji bo şagirtiyê wa û em vê mehrecanê em pîroz dikin mamostê Kurdî û malbatê şehîda taybet û her du şehîdê Şehîd Solîn û Şehîd Îvan em li wa pîroz dikin û ev niha em behrecan roja îro merhelek dîrokî û hesas Rojavayê Kurdistanê tê re derbas bibe. Ji ber Rêveberiya Xweser hemû roja îro Gorî peymana 29ê Çile em îtîfaq bîne hikûmeta demkî hikûmeta Şamê wek îndîmacê demic bes kar û xebata niha ji me tê xwestin em du aliya da em xebatê bike alîk jî aliyê emnî aliyê dido ezmanê kurdî bibe fermî ezmanê duyemîn Distûra Sûrî a nuh de bê erêkirin. Niha em wek herêma Koçerata li vê dê kom bîne û dibistanê me ê Koçerata û û firqê me yê mosîqî û şano hemû tê de beşdar bîne. Niha Xwedê Teala em xeliqandine em Kurd. Xwedê Teala em xeliqandine ezmanê Kurdî daye me. Niha beşeriyet hemû Ser erdê Mozobotamya li cîhanê bilav bûye. Niha Xwedê Teala em xeliqandine Kurd, em ê ezmanê xwe yê Kurdî em ê biaxivin. Enbiya li ser vi erdê tahir miqedis, erdê pîroz mane. Wek mînak sefîna Nebî Nuh wa li çiyayê Cûdî hazir e. Peyamê me ev in û em spasiya we dikin û serkeftin ji bo karê we. Gelek spas em we spas dikin. Belê Salih em dixwazin vi derê peyamekî dî jî bigire heger belê. Belê Salih rastî jî yanî peyama gelên koçerat bi vî rengî ne dibêjin rastî ji berî ez dewam bike ez derê peyamekî dî jî bijim. Mamoste dema we baş be tu dikarî ji xwe ji me re û temaşvanê hêja re bide bide naskirin û her wekî armanca we ya sereke ji vê mehrecana yekemîna Şehîd Sûrîn û Şehîd Îvan çi ye? Dem baş mamoste. Ewil de em xêr hatine qeneta Ronahî û hemî gelê xwe û malbatê xwe û kesên derdorê ku çera te hazir bî. Îro ev çalakî wek bi navê Yekîtiya Xwendekar e. Me bi navê xwendekarê dibistana sanewiyat li Xenzîr çêkir. Ne bi girêdayî tu cîhetê siyasî ve û an ti derê dîvanê. Û xayeta me jî ji vê neşatê em bikarin zarokê xwe em bidin fêmkirin û zimanê me yê kurdî xisûsî ya me heye. Yanî em nikarin minhacê xwe bi erebî temamî derbas bikin û ev jî heqê me ye. Û rastî ev karên holê şagirt û xwe pê radibin û ji wan re dibin wek seqafeta xwe zimanê xwe yê kurdî nas bikin û ev yekemîn festîvala em çêdikin û li ser asta herêma koçer e û înşallah rojê bê de em ê bêhtir jî çêkin. Belê em di vê festîvalê de yanî peyamên herî sereke hate hate pêş em jî em bêjin xwendekarê ku beşdar bûn Dixwestin çi peyamê bidin di vên demên dîrokî de yê ku Rojava tiya derbas dibin, hemwextî va siyasetên hikûmeta demkî ku dibêje pêwîst e zimanê kurdî bi saetan di heftî de were dayîn. Di li ser vê mijarê peyama we. Rastî peyama vê yekê jî yanî tiştek tune cem me xwendekarê me em dixwazin xwendekarê me zimanê xwe nas bikin. Xwendekarê me hinek jî ev 12 sal e zimanê kurdî xwendin. Rastî gelkî zehmet e heger temamî bibe erebî. Yanî ev xwendekar hemî bi zimanî kurdî hatine xwendin û hatine naskirin. Yanî em dixwazin ev ziman bi seqafetekê bikeve serê we de zimanê me nê ji bîr kirin. Yanî ya me jî ev e. Gelek spas. Gelek spas. Sen sen. Belê Salîha hem peyama hem mamosteyên zimanê kurdî hem jî gelên herêma Koçerat peyamê wan bi vî rengî ne dibêjin mumkin nîne ku em qebîl bikin ku zimanê kurdî tenê bi saetan di heftî de were dayîn wekî ku hikûmeta demkiya Şamê behsê dike pê dibêjin ev dê neyê pejirandin û em ê her tim tekoşîna xwe ji bo evê yekê em ê dewam bikin heta ku em zimanê xwe yê kurdî bikin zimanekî fermî di Sûriya nuh de dibêjin ev rastî serê 12 salan e serê 14 salan e Herêma Rojavayê Kurdistanê em cîlên Kurd yanî bi dehezaran rastî bi sedhezaran xwendekar êdî bi zimanê kurdî ji sefa yekê heta bi bekalorya û zanîngehan bi kurdî xwendine û beşekî mezin ji wan guhiştine aşna asta zanîngeha Rojava û û derçûne jî bi fakulteyên cuda cuda. Lewra dibêjin mumkin nîne em qebûl bikin ku êdî zimanê kurdî tenê bi saetan di heftî de were dayîn wê her tim têkoşîna wan li ser vê asta jî dewam bike heta fermîkirina zimanê kurdî. Sala ji xwe niha di van kîlan de rastî festîval bi rê ve diçe. Di festîvalê de wekû me behsê kir 5 gundên herêma Koçerat beşdarî vê vê festîvalê bûn. Her gundekî em bêjin komên hunerî xwendekaran yanî komên hunerî bi amade kiribûn, komên şano amade kiribûn, komê dengbêjî, komên muzîkê rastî jî gelek peyamên peyamên gelekî hêja rastî di vê festîvalê de hate dayîn. Heger hevkarê me Besam hinek dîmen were parve bike Salih dixwazim bi derê rastî vê dîmenê xweşik û ciwan bi were parve bikim. Di bi derê de rastî di vê festîvala yekemîn a Şehîd Solîn û Şehîd Îvan de heger hevkarê me kameravan Besam vê dîmenê bide we rastî îdî niha ev xwendekarên xwendekarên gundê Siûdiya Koçerata ne xwendekarên medreseya Şehîd Delî dixwaze rastî bi derê peyamekê bidin em zanin ev şano em zanin ev komên dengbêjî ye divê di vê demê de rastî di vê festîvalê de ev têne dayîn. Rastî Salih yanî ev festîvala jî wek me behsê kir festîvala yekemîn e a Şehîd Solên û Şehîd Îvan a xwendekaran li herêma Koçera tê lidarxistin. Belê. Pey nûçeganê me Diyar Hesam ti ji mehrecana yekemîn ya Şehîd Solîn û Îvan me re amade bû. Spas li ser van agahiyan hem û spas jî ji bo mêvanê bi te re amade bûn û van dîmenê xweş ên ji mehrecanê te ji me re pêşkêş kir. Spas.